Belê, vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Fadî Mer'î, Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê gotobêj dikin. Birêz Fadî hevdema te baş bi dema ku Qesedê radigihîne ku wan li ser sînorê Mêrdînê 23 serbazên Tirkî kuştine, ev yek çawa tê şirovekirin dê destpêkê dikerem bikin. Belê êvar baş, spas ji bo hemû karmendê erkê û bîner û temaşevanên hêja. Bi rastî ev ne cara yekê ye ku va mehena dixê destê dewleta Tirkî de. Ji destpêka 2019 de gava û peyman hat emzekirin navbera Amerîkana û Tirkî de û Qesedê jî her wiha erê kir û sih û du kîlometr dûrî sînorê Tirkî bikeve. Ji wê rojê de heta weke vê kêrîkê dixwaze mehana bixê destê dewleta Tirkî ve, çi ji aliyê pêşendana de be, çi ji aliyê rakirina slogana û dirûşma de be. Ev hemû bi rastî didê xuyakirin ji dewleta Tirkî re didê xuyakirin, dibêje va ez amade me ser sînor hê ez dûr neketime sê û dî kîlometr. Bi rastî ji wê demê pê de gava dewriyatê hevbeş navbera Tirkî û Rûs de her wiha li alîkî dî Tirkî û Amerîkana de jî bi rastî ev ne ji valayîkê hat, ev dewriyatê hanê rojane raportê xwe dan va dewleta û her wiha dizanîbûn dezgehê emnî hêzên Qesedê hemû dezgehê wê emnî hê li ser sînor amade ne, ji ber vê yekê tim û tim Qesedê dixwaze mehana bixê destê dewleta Tirkî de. Di heftiya çûyî de belkî hûn tev de zanin ji bajarê Qamişlo, Amûdê û Derbêsiyê her wiha hêzê wanê çend çek tavêtin qereqorê Tirka her wiha ji alîkî dî jî Baş yanî armancên Qesedê ji van kiryarên îstifzazî li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re çi bihaneyekê dixe destê Tirkiyê de? Ev mehane dize karekî bi lez di vê demê de dibê. Karek dibê xelkê me ji deverê xwe derkeve ji gund û bajarê xwe bê dewleta Tirkiyê derbasî va devera bibê. Aniha di hefteya çûyî de hejmarek gorî agahiyê di nav destê me de hejmarek mezin xelkê me ji gund û bajarê xwe derketin. Yanî ev karekî bi lez dibê. Bê ku dewleta Tirkî derbasî va devera bibê ew mehane ew ev karê hanê bi rastî hemû pîlankirîn tên avakirin. Xelkê me îro armanca jê tiştê me îro berxwedanê dike ser xaka xwe tev û zirûfê zehmet, rewşa aborî hemû rewşê zehmet îro xelkê me tê re derbas dibe îro neçar bimênê gava ev pîlanê hanê ser wanê tên meşandin ew jî neçar nên bi rastî xaka xwe berdin û derkevin ji dervî welat. Em bi rastî îro rewşa me ya Kurdistana Sûrî rewşekî herî zehmet re derbas dibe. Îro deverê me di nav di xiyarate de an rejîma Sûrî wê vegerê an dewleta Tirkî wê derbas bibe. Ev jî dê hemû berhemê siyaseta PYD'ê ne ê ku tim û tim xwe tenê di meyza siyasetekê kalî deverê me yê Kurdî de dişopand û kesek ji xwe pê ve nedidît û ew ev îro miletê me bi rastî berhema vê siyasetê didê û heke di vê rewşê de berdewam bike bi rastî berê va deverê me yê Kurdî jî wê li xirakirinê bê. Yanî eger heye Tirkiye van êrîşan weke belge bi kar bîne û dest bi operasyona xwe bike û êrîşî navçeyên Kurdî bike? Di baweriyê min de êrîşeke berfereh Tirkî di vê demê de nikarê bike. Dibe ew çira kesk heta niha weke çi Rûs bê çi Amerîkan bê nedane der dewleta Tirkî êrîşeke berfereh bike. Ji bo Rûs dew exdar daye, dixuyê dew exdar daye Tirkî êrîşê tekane ev Di ev teyarê dibêjin dirop tekane ev dixuyê Amerîkan û Rûs di wext derdane Tirkî ve êrîşa bikê. Ji ber vê yekê di baweriyê min de heta weke vê kêlîkê ti êrîşê berferahê dewleta Tirkî heta weke vê kêlîkê dew axdar nestandiye êrîşeke berferah bikê lê wê va êrîşê tekane bikê û heta PYD di vê siyaseta xwe de berdewam bê di baweriyê min de wê deverên Yanî ji xwe Qesedê berdewam digot birêz ew berevaniyê di ber xwe de dike eger Tirkiye êrîşê wan bike lê di rastî de Qesedê xaka Tirkiye armanc dike. Bi vê kiryariyan jî bi van kiryarên îstifzazî li ser sînor ji aliyê Qesedê, Qesedê çi nameyekê yan jî çi ji Amerîka û Rûsya re dibêje? Ji xwe Amerîkan û Yekîtiya Ewropa bi rastî di helwesta wê ya zelal di hemberî va êrîşa de nîne. Di hember krîza Sûrî bi giştî jî nîne. Îro dewletê Astana bi rastî ew in xwedî tesîr, xwedî rol di vê rewşa di vî wextê hanê de. Bi rastî di baweriyê min de îro ev Serkeftinê PYD'ê dibêje em serkeftin û em berevaniyê dikin li ber miletê xwe de, di baweriyê min de ev nakê hemû serkeftinê wehmî ne, nabe îro miletê me ji deverê xwe derkeve, miletê me werê kuştin û mal û milkê wanê werin wêrankirin, em bêjin ev serkeftin, bi rastî ev serkeftinê wehmî ne, serkeftin ew e ku me çawa karibe miletê xwe biparêzê, deverê xwe biparêzê, nehêlê miletê me werê kuştin ji gund û bajarê xwe derkevin, ev e serkeftin. Ê me wek nerîna me em ne bi şerê çekdarî Ê baş birêz, yanî dema ku Qesedê rejîma Esed tînê deverê, Bahaneyan bo Tirkiyê dirûst dike. Berê operasyona Tirkî ji Til Rifetê diguhere, rêkeftina Amerîka bin pê dike. Encam li ser Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Rêkeftinê PYD û rejîmê destpêka şoreşa Sûrî de xwe tinebûne heta weke vê kêlîkê tiştê rejîma Esed ji PYDê xwest Bi kar anî ser miletê Kurd, qedexekirina jiyana siyasî, revandina keç û xortê Kurd de, girtina endam û çalakvan û siyasetmedara hemûn kiryarê rejîma Esed bi ser miletê Kurd de bi kar tanîn. Her wiha tiştê xwest rejîma Sûrî berî 50 salî bi serê Kurda bênê bi rastî PYD'ê navbera nehdeh sala de bi serê Kurda tanî û heger di vê siyaseta xwe de berdewam bê di baweriyê min de ev deverê diyê Kurdî jî wê di bin metirsiyê de bin û rastî êrîşê çi dewleta Tirkî bin çi rejîma Esed bê wê di bin metirsiyê de bin. Îro jê tê xwestin lêvegerekê ji xwe re çêkê ku siyaseta wê nake feşel anî di Kurdistana Sûrî de di hemû waran de nêzîkî aliyê Kurdî bibê rêkeftinekê bikin, xizmeta xelkê me li Kurdistana Sûrî bikin ku em bikaribin va deverê dî jî ji bin metirsiyê em xilas bikin û aramî û xweşiyê bixin va deverê dî de. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Fedî Mirehî, Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepîla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. Tîro mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.